Dem baş temaşevanên hêja mijara me ya vê hevpeyvînê li ser rewşa giştî ya siyasî ya Rojavayê Kurdistanê her wiha van rojan behsa wê yekê tê kirin ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê wê derbasî nava xaka Rojava bibin. Gelo wê ew pêşmerge çawa derbas bin? Ji bo vê yekê jî me mêvandariya Berêz Doktor Ridwan Badînî mamosteyê Zankoyê li Zanîngeha Selahedînê. Berêz tu bi xêr hatî. Spas. Berêz em dixwazin win wekû kesên akademî Hûn çawa niha li rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî dinarin? Dixwazin vê yekê nas bikin. Gelek spas. Xwezî ev pirsa hanê ji tenê ji akademîsyana hatiba kirin. Rewşa me îro tehemula gelek siyasatê em bêjin cuda û dijber nak. Xwezî helwestek bihata çêkirin, dirûstkirin li ser binaxekî tenê babetayetî, mewzûî û ilmî ku hemû bercewendiyê miletê kurd tenê bihatana li ber çavgirtin. Ne bercewendiyê em bêjin partiya, hizba, komela, ewana helbet wê giş bihatana wek bêjin razîkirdin lê ku çarçovayê giştî Em bêjin ew ew rêya mezinî fireh bihata dirûstkirin ji alî kesên akademîsyan de. Teban ez pir bi tewadu dibêjim akademîsyan gavek ser behsa xwe dikim lê îro ew tiştê ku em tê de asê mane ew in ew karê ku siyasetmedarê me tenê ber xwe nizm nêzîk dibînin. Heger bi awakî fireh Ne tenê ev qonaxa ku em tê de ne, wek mesela bi erebî dibêjin, dibêjin bera darek, daristanê li ber çavê me re nexîne. Heger em bêjin berjewendiyê grûpekê yan mecmûayekê yan em bêjin partî û hizbekê tenê bê berçavgirtin, em ê darê daristanê nebînin. Ji ber wilo baweriya min de anha bi xurtî tê behskirin ew layenê dijber, Ew terefê ê ku heta niha tefahumek, sazanek giştî nedîtine, ew in ê ku berpirsiyaretiya vê qonaxê ji hêltînin. Baweriya min dê gereke ev pirsyar kêmek bi jî ji ser milê wan bê alî bê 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 rakirin û kesên dî şûna wan li gel wan bi tewazî, bi paralî li gel wan li çareseriya bigerin. Xwezî ev kara di vê qonaxa niha de wek dibêje dengê me çûba ne em tenê dinya gişt dixwaze ku nerînek fireh me gişa temsîl bike. Hemû cudaya mesen îdeolojî û îhtidaatê marifî ê me yî cewaz li ber çav bigire û karibe rêhek firehtir nîşan bike. Baş e doktor rewşa li erdê li ser xakê hûn wê rewşê çawa dibînin? Yanî rewşa meydanî, rewşa xelkê, xelk penaber bûne hûn wê rewşê çawa dibînin? Rewş zor zelal e. Rewş ê ku bixwazin bibînin sedemê wê û riya çareseriyê ewqas zehmet nîye. Dijminê me Tiştekî zor xizmetek endîrekt wek bêjin xêr mubaşer ji bo me dikin. Ew tiştekî îxtîsar nakin. Ew kesê ê ku agirê bêjin dijayetiyê dijî Kurda gur dikin ew vekirî dibêjin eda a wan û wek bêjin dijberiya wan ji bo Kurda ji bo çi ye. Ew tiştên hene carna Kurd bi xwe jî pê bilî nabin. Yanî em bêjin bi awakî teqrîbî ha em bêjin mesen ew rayedarê ê PYD ê ku me anha li wan kantonan desthilatdar in carna dibêjin em em gotina kurdî di yek axaftinê wan de derbas nabe wek têrm wek mustelah wek tebîr yanî nabêjin em hizbek kurdî ne hizb Yekîtiya Demokrat navê hêzê eskerî jî wilo. Eva hanê heger mexezek bijî ji alî terefê dîtirê kurda Lê ê dijminê me wan ji wan naşon. Yanî tu bi nêtek dîtir jî her babetê ew bi xwe netîce û wek bêjî karê li ser erdê tê kirin dihesibînin û dijmêrin. Îja wek bêjî heger tu ji van rastiyê mezin bibînî, tu wan bixwînî meriv tê şaş nabe. Kurd bi hemû. Pêkhatê xwe bi hemû bînîn û nerînê xwe yî cewaz, bi hemû wan xîlafatê xwe li pêşiya dijmin yek in. Dijmin ferqê naxe orta me. Îja ji ber wilo di baweriya min de heger gi ev kesê ê ku hewl didin wekî dibêje serê xwe têxin nav remlê ji bona neçîrvan wan nebînê, ewana tenê xwe dixapînin. Divê em zanibin ew kesê ku bi dizî jî em bêjin em tiştna bêjin dikin gerekê. Îro ro wextê eşkerekirina wan plan û projeyê, wextê lihevrûniştinê û wextê lihevhatinê û dirustkirina sazanek bo wek bêje dwarojê ji bo Kurdistana Rojava. Baş em ê behsa Kobanê bikin. Komkujiya vê dawiyê derheqê wan welatiyên sivîl çêbû. We çawa dît ew komkujî? Ew yek jê wan tiştê ê ku Kurd Ge em bêjin ji dest dan. Ew desthilata ku tu karibe mesela bajarê xwe piştî wan zehmetiyan, piştî wê alîkariya navnetewî, piştî wê alîkariya Başûrê Kurdistanê çûna pêşmerga, piştî wiqasa murahenat ku tu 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 em bêjin hengava ewil, gava ewil tu dirûst bikî, tu bigihê armancê xwe jî û dûrî tu deriyê xwe vekirî bihêlî ji hemû wan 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 metirsiyar. Tu Bi awakî neîv, zor sade, zor em bêjin bê usûl tu tev bigere, tu deriyê xwe dîs vekirî bihêlê ji wan kesê ê ku te te ji wî derê berra wan da. Yanî eva hanê ev komkujiya hanê pêşiya me yê û gerek ders jê bê bên bên wergirtin. Til Îran û Til Hasil çêbûn me ders jê negirt. Serê kaniyê û zan cînê di çêbûn me dest jê negirt. Li Kobanî dersa exîr û a Girê Spî a herî piştê wan wek bêje xelekin bi dû hevdû denê dîsa jî heta niha me ew amancê ê pêwîst me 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 neanîye wek bêje me me bi nav nekiriye. Ew qeweta ku hêz û qeweta ku karibe me biparêz ji van dubarekirinê van komkujiya ew jî mayî vekirî. Ji ber wilo di baweriya min de îro ro Ew kesê îdîa bike du îdeolojiya wî çi be? Em bêjin sedemê wan veşartina wan mesela gotinê xwe yan jî projeyê xwe çi dibe bela bibe ewro gerekê bi birê xwe re bi ew kesê ê ku li gel wî de yê mesîrê wan yek e gerek li hevdû rûnên gerek bigihên sazanek û îtîfaqekê. Ji xeynî vê hîç rêyek dîtir tune. Ê me Hemû mêjûa me, hemû dîroka me yî berî niha yanî tu karî bêjî tim di vê xelekê dişikestî, tim di vê babetê de wek dibêjî mayê ji dest çûyî û nikarîbû wek dibêjî wan destketinê ê mêjûyî bi dest bîne. Îja îro ro Ji hemû wextê bêtir ev pirs bi hemû bejna xwe li pêşiya me gişayê. Ew ê çavê xwe jê bigire nebîne, ew kesaya Yekîtiya Kurdan naxwaze, ew kesaya naxwaze ku Kurd vê xebata xwe, vê têkoşîna xwe, vê zehmetî û malwêraniya xwe wek bi encam bike. Ew kesana heger nêta wan çi dibe bela bibe, tenê dixwazin me bigihînin wê encama a ku wek bêje li dîwar asê bibe û rê jê nê derxistin. Sedema neîtîrafa wan bi vê yekê çi ye nerîna te? Yanî bi vê yekê îtîraf nakin. Baweriya min dê mere ana naxwaze agir gurtir bike. Ana tiştin dibin him li Rojava him ji dervê wê him li ser astê herêmê hewldanin cidî dibin ku van asitengan wek bêjê rakin û rê xweş bikin. Ji ber wilo ez naxwazim gelekî em bêjin heta navê wan ê bera em bêjin îşq em nebêjin. Ha ê me em giş bi darekî dişkên. Şer hatî ber deriyê hemû kurdan. Ne malekê, ne pêkhatekê, ne hizbekê, ne siyasetekê. Ji ber wilo me re em em herîs bin ser gotinê em bêjin bi wesifdan û pesindana wan ji bo çi vê tiştê wek bêje bi wî hawî dihêlin wî hawê ne zelal û ne ronî. Ê me Em murahenê dikin dîsê li ser jimarek yekcar zor mezin a gi kesê bê dudilî karê wan ji bo Kurd û Kurdistanê. Ew kesê ê ku nabînin dahatû wek wek bêjin ji pêşa Rojava ji xeynî gi navê wê heqîqî lê bê kirin. Ew kesana di meydanê de ne. Ew kesana jî murahene me ser wan e. Heger Kesên hene dixwazin kaxeta tev hev kin yan jî lîskekî ku ew bi xwe tê şaş in, bê qewaid, bê qanûn, bê usûl lîskekê dilîzin bi bê usûl yan jî wek bêje wek me got serê xwe dixin navdarê ji bona kesê dijminê wan wan nebînin, evane wehm in, ewane ti carê me rizgar nakin. Pêwîst e ku em bi hemû wan em bêjin bejna wan kêşa û problema we derxînin ser masê û navê wan bêjin û li ser îtîfaq bikin. Baş e, bajarekî din bajarê Hesekê bajarekî Kurdistanî ye. Rewş niha jî xelk bi sedhezaran koçber bûne. Gelo rejîm dixwest çi nameyê bi vê yekê bide gelê Kurd yan jî bide gelê Sûriyê? Rejîm ketiye. Ketî ketî qonaxekê, ketî kêşeyekê, ketî astek ji krîz û qeyranê go dijminê xwe yê ê go dijmart û dijmêr e. Wek dijmin rê didê carna meselen bêjin kar bê kirin heta dijî xwe carna leqê hevdû tên, carna şer bi hevdû dikin bi wan kesê ê go gê wek hulefa li ser meydanê tên naskirin. Dijmin îro bi hacetê her kesî ê bi erebî wek dibêjin el-xerîq heta qişek qişrekek çiqasî biçûk be hêviya xwe tê dibîne ku jê bê wek bê bê jê re bibe parastin û bi ser yanî dûrketin ji ji xenqandinê. Îro ro rewşa dijmin ew e. Peyama ku dixwaze bigihîne wekî ku car carna hewl dide Heta ku meselen ew piştgirî ew ew çetra ku peyman peymana navnetewî dijî DAIŞ dirûst dikir ji awayê lêxistina ji ezmana dê dixwest xwe têx bin wê çatrê jî. Dixwest hevpeymaniyekê yan jî danûsandinekê tîfaqekê bi PYD bi bi YPJ û YPG re bike ku karibê ji bide xwanêkirin wê lîskê dilîzê. Lakin bi dest çênebû. PYD jî nekişiya wan wan rîskê ku ew dikişan dijmin dixwest nizam dixwest wan bikişîne. Evana jî em wan em dihesibînin ji wan re wek xalên pozîtîf. Lê ev têrê nake ku em birîna xwe ku em karê xwe yê ê ku li erdê maye em bi xwe ranekin em ê ser van tiştê hîsabat û murahanatê biçûçik em ê tiştekî bi dest nexînin. Tiştê tê xwestin ew ê wekî gotê hemî Wek dibêje anasirê regezê vê em bêjin problemê binav bike û tu çareseriya ji wan re bibîne. Peyama dijmin li Hesekê ew bû go hûn nikarin yani ji bo Kurda hûn ê nikaribin em bêjin bimînin bi tena xwe bêyî ku hûn bi teawunê bi nizam re bikin. Yani em bêjin eger dijminê mezin ê esasî ku li zor ciya şer bi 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 hêzên Kurdî dikir ew bû ku hûn ê nikaribin. Û fi'len jî derket ino ême tehalfek ne ji tebîetek yeksane ye. Ême wek dibêjin bi erebî nukrehun exûke la Piştî navberê em ê werin ser mijara Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê û derbasbûna wan. Em ê navberekê bistîn careke din li te vedigerin. Belê temaşevanên hêja navberekê careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe berêz Diktor Ridwan Badînî. Berêz beriya navberê ji me behsa wê dikir kir. Ev çend roj in behsa derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê hatibûn meşqkirin, tedrîbkirin. We çawa li vê we ev mijar dît? We çawa dît? Ana ev mijara herî germ e. Mijara a ku hemû Kurd pê qise dikin. Mijara her du encûmenayê jî û mijara a ku em nikarin berê xwe jê biguherin. Mijara gilpê Şamê ye û çareseriya wê ew tehediya herî mezin li pêşa tevgera Kurdî li Sûriye. Heger em karibin çareseriyek guncaw û mezbût, şiya wek dibêjin jêr bibînin, em vê qonaxa herî hestiyar wek dibêjin derbas dikin, diçin qonaxek dîtir. Baweriya min dê îhtîmalat zor nîn. Yan em ê bi hev re bin, em ê karibin berevaniya xwe hebikî xurtir bikin, hêviya xwe û umîda xwe di serkewtinê de mezintir bikin, berztir bikin, yan jî em ê bimînin zehiya û qurbaniyê ê em bêjin nekokiyê xwe. Em ê bimînin li cihê xwe û em ê li ber çavê xwe bibînin hemû ew tiştê ku hatine bi dest xistin ew jî ji dest herin. Gerek ji bîra me re nere. Yanî ez dixwazim carna xwe têxim şûna wan kesê ê ku biryarek eks didin. Gelo tu li meydanekê bi û pêwîstiya te hebe bi şervanan, pêwîstiya te hebe piştgiriya madî, pêwîstiya te hebe bi nav tê hildanê. Ne tenê şerkirinê. Pêwîstiya te hebe bi kesekî nan û xwarinê ji te çêke. Pêwîstiya te hebe bereyekî wilo mezin. Dora 700 kîlometr teqrîben îro Kurd bergeriyê dikin. Ji Dêrikê heta Efrînê. Ji Dêrikê heta Efrînê heger tu giştî bijimêrî teqrîben hemû sînorê Sûriya û Bakur 911 kîlometre. Yani di vê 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 berê şerî wiqasê fire de maqûl e, mantiq e gelo mere bêje na kesekî dê ez ê karibim. Û isbat bû zêdeyî carekê ku ê me ew fecewatê wa mezin hene. Ew rêyê mezin hene ku dijmin. Bêguman, bêguman, bêguman. Îro ro li ser sê asta kar tê kirin ji bona wek bêje wan terefê ku li hev nake servegerê wan nêzîkî hevdu bikin. Hem ji aliyê Amerîka de ev daxwaz heye. Ji aliyê Amerîka wek ser serpiriştî em bêjin. Axaftin heye, qisekirin heye. Di kewalîsa de heme ew em bêjin îhtîmalat tên derskirin. Ewa heye. Li ser astê em bêjin ekterê ê herêmî kêmekî lawaztir e. Hinin hene dilîska dikin. Hinekan wek mesela bi erebî dibêje darb ala el-hafir darb ala el-mismar. Hinekan dixwazin ev rewş wa bê. Ew kes kî ne? Bi awakî yanî kes tê dişaş nabe. Yanî kesek tê dişaş nabe. Kesek dilxwazê me tune ku em li hevdu rûnên û li hevdu bikin. Yanî hema ji Tirkiye bigir, ji ji sistem bi nizam bigir, ji hemû ji ji hemû welatê êk dor û ber ew ê ku Kurdistan nav xwe parçe kirine. Yani bêyim te ke nav tefasîl. Destêwerdana wan di nava partiyên Kurdî jî heye. Yani berî demekê berî demekî zor ne zû de yanî. Me kesekî berpirsyarekî dî ji Partiya Erdogan Kurd. Yani hicetê wî me re tehlîl bike pir balkêş in. Dibêje ê me em heger Kurd in weke Kurdistana Başûr, Kurdê Sûriye muxatebê me bin em ê xweşik li hevdu bikin. Yani hicetek kemek bijî mantiqî ye. Dibêje ê me em ê xwe ê ku li vir em bêjin gunehbar in ji bo li bor ji bo wan. Ew kesanan ê li aliyê dê tên xwe dikin dixwazin bin muxatibê me. Yani Hicetek tu kari bijî. Cê Tirkî PKK qebûl nake ser sînorê xwe. Ev meselek ji ev e. Ew dibêjin heger muxatibê me ê bakurê em bijin Sûriye yani qezan pê Kurdistana Rojava Kurdê wê de bana biryara wan ba em ê qebûl bikin me ê qebûl kiriba. Dibêjin ew kesanane ê go do Bi Esed re bûn, yanî em bêjin tu heta not û heşta not û niha em zanin çi qewimî di orta Tirkiye û Sûriye de ji bona hebûna Ocalan li li Sûriye. Heger ew kes bin em e tiştekî em bi wan li hevdu bikin tune. Wa dibêjin em nabêjin rast in, em nabêjin wek dibêjin muheq in. Lê ev hiceta wan e. Yanî ev tiştê han bi eşkere dibêjin. Dibêjin heger Kurdê Sûriye bana xwe ê ku em bêjin dawa çareseriya kêşa xwe bikirana, ma wek çilo Kurdê Başûr qebûl kir, em ê wan jî me qebûl kir. Ev em bêjin hicetek bijî, kêmek hindek bijî hinek mantiq tê heyî. Lê goja em nabêjin Kurdê PYD hemû Kurdê Tirkiyê ne, na. Û yan jî şervanê wan kesî dîtir tune. Yanî ev han hicetekê kari bê dîrasetkirin. Lê em bi xwe wek wan nanerin. Em nabêjin ev ahan rast û hicetek mantiqî û gerek bi wî hewî bê temaşekirin heta me qebûl bikin nasnama me û hebûna me li ser erdê me. Êm em bêjin part û hizb û komele û civaka rojava jî xwe rêxistî. Tenzîmatê me, ehzabê me, encumena me hemû tiştê me heye. Em em jî şirîk in. Lakin zor mixabin birayê me Ê ku ew biryar kêmek be jî bi giştî di destê wan de ne tenê kêmek be. Ew jî vê hiceta mezin didin destê wan. Ew kesê naxwazin yekîtiya me çêbibe. Yanî tê fêmkirin wekî erê eva nane û ewana jî zanin ew ew ji bo em bêjin Tirkiye bi'bi'in wê wan qebûl neke û me jî qebûl nakin ji bo ku em jî bibin şirîkê wan. Yanî belkî hem ji aliyê ekterê herêmî Hemkî rewş nerimtir biba û hem ji aliyê akterên nêvnetewî, Amerîka û dewlê dijî DAIŞ bi giştî, fehm û qebûlkirinek, vejirandinek ji mafê ji hebûna wan kesê dûrî emeliya û pereseya siyasî ne, ew jî bihatana bibana cihê xwe girtibana û hem jî ji akterê ên nav xwe ew kesanê ê ku îro du dil in. Îro em dizanin çiqasî malwêraniyek çêbûye û qasî jimara xort û keçê me derketine. PYD vê yekê qebûl bike. Efwan? Garantiya wê yekê heye PYD vê yekê qebûl bike. Em divê hemû tiştî bikin ji bo ku qebûl bibin. Çareyek dîtir tune. Em nabe ku em bêjin ya em ê tenê hebin yan em ê giş nebin. Yanî ya ew tenê hebin ya êdî giştikî. Ev nabe ku wek bi vê miqeresiyê li mafê wan tune biryarê min bidin yan biryarê ser te bidin yan biryara însanekî ku ne wek wan difikir bidin. Em giş bi darkî dişkên. Ez jî kurd im, ew jî kurd in. Heger ew navê xwe nakin jî ewa kêşa wan e ne kêşa min e. Lê li erdê ku em pê li ser dijîn ev kêşe ji min jî tê xwestin. Helwesta min jî tê jimartin. Di asta hemû asta di navxwe û herêmî û navdewletî de heger biryarek hebe biryarek şer'î nebe em neçûne nav întixabat û hilbijardinan. Me ew serkirdayetiya xwe bi awakî fireh ku dinya qebûl bike wek bêje çavdêrê xwe şandibin eva me nekiriye. Îro Şer'îyetek bên qewsên hatî peyda bûye ew şer'îyeta a încaze kiriye. Baş ew încazehan yek ne kamil e, du bê beşdariya gelek hêzên din e, sê bi merc û şertê dinyayê ê hezarî nayê qebûlkirin weke me ji ber ku ne bi awakî em bêjin çi hemû kesê heyî nasnama wî qebûl dike, hewiya wî û nez'a wî û wek dibêje daxwazê wî siyasî. Tenê Kurda tenê qebûl nak. Hemû hêz. Ev tevlîbûna van hêza te çawa dît? Nava Ev jî xebera te. Ereb, Suryan. Ev jî xebera te. Yanî devê me ro nagere. Devê me ro nagere me re çi navê wê bike çi. Yanî heger got ti bi em nabêjin war nekin bi Sanadîd û Sotoro û nizam çi û hemû ew navê dîtir. Em nabêjin war nekin. Em nabêjin tebeniya we bi wan efkarê wan hizr û bîr û boçînê ku we wan danûstendin kiriye xelat e jî. Bara wilo be. Aha em dibêjin ev tiştê hûn dibêjin jî rast e. Bes heger yekî îja birê te jî eynî tişt dibêje. Birayê te, cîranê te, pismamê te, xwişk û birayê te ê ku tenê di malkê de bo lakin tişkî din difikirin. Bîr û boçîneke herî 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 wek bêje rewa û şer'î ku tu fikra xwe, hebûna xwe te'bîr te'bîr bike li ser wek wek tu heyî, wek tu dixwazî. Û em ferq û cewaziya îhtidaatê me yî me'rifî û îdeolojî eva mafekî herî rewa û şer'î ye. Însan ji bo fikra wî, ji bo bîr û boçûnî wî Gerek çi carî neyê muhasebekirin. Eva dolemendî, eva wek dibêje firehkirina asoyê bînîna me ye û wek dibêje baştirîn rê ye ji bona ku em giş karibin bi hevdu re pêkewe jiyanekê bikin. Baş e doktor, li gel opozîsyona Sûriyê û vê mijarê opozîsyon çawa li vê mijarê biner? Zor bi daxewe, zor mixabin tê behsa behsa opozîsyona Sûriyê tê kirin. Yanî çemkekî wazih û ron pêşa me tune. Muxatibekî ku xitabek wî, gotarek wî ron û eşkere hebe beramber me tune. Ev jî car carna dibe hicet û behane di destê em bêjin PYD û xêrê wan de. Ino minerin wa em bêjin opozisyona Stenbolê navê dikin a Stenbolê ka çi ji wer kiriye û çi îtîrafê we dike. Eva hanê jî kêşeyek me yê mezin e. Baş e, pirs a dawî tê kirin ew e, aya ê me em bimînin ji dervê prosa siyasî heye yan em bi wê şiklê ku heye ku kêmek bi jî çavê xwe çavekî xwe jî ji me digirin, me qebûl nakin wek em hene. Ne mafê me federaliyê, ne mafê em bêjin otonomî û hukmê zatî, ne heta mafê îdara zatî bi wî şêwê ê ku heye ew qebûl nakin. Lê ji xeynî vê jî, Yanî ana tiştê ê go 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 ge em pê hîn bêtir tê deşin, ew kesananê ê go hatine qebûlkirin, hatine pejirandin ji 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 nav usra diwelî de, ji aliyê wek bêje civaka nêvnetewî de. Ew kes in ê îro bi zehmetî be jî, bê serkeftinek mezin be jî, ew in ê di qadê de. Ew in ê go ge danûstandinê go heta car heye balyozê wan sefîrê xwe ê Sûriye Muhsin Beradanê ê têlafê anîn. Yanî ew in ê go tên qebûlkirin ji aliyê civaka navnetewî. Heger pirs ew e em bimînin bi wan re bi wê ed'afil îman re baş e ya em wan dev ji wan berdin em bêjin hûn bi awakî zerar li îtîrafê me nakin. Îtîraf proseyek e. Rojkê duda siya û çara çênabe. Berî demekê jimarek yekcar şofîniyê hov daketin ber îdia dikirin endamê îtîlafê ne. Ez nava nabêjim hemû kes xwendevanê me û bînerê me dizanin. Ew ê êgo bi awakî vekirî, bi awakî har hicûm û êrîşê Kurda dikirin. Pirsa me ya herî dawî bi kurtî bi rastî rejîm niha li kwî de ye? Yanî li vê muadeleyê derbasbûna pêşmerge û behsa vê yekê tê kirin rejîm li kwî de ye? Bi daxewa Kak Sîban kêmek bijî rejîm îro hêdî hêdî sebebê wicûda xwe kêmek bijî wek min got. peyda dike. Di vê şelûbûna heye, di vê qada ku şerê sivîl ê nav xwe gur bûyî bi wê bi wê bi wî şêwî ku însan tê kuştin ser ser nasnama xwe, ser întîmaa xwe, ser herêma xwe. Di wê qonaxa windabûna em bêjin peywara dê rejîm hênekî derdikeve meydanê tê xwanêkirin weke ew kesê ê ku karibe baştir ji van ê ku îro şer dikin dijî wî bê xwanêkirin. Gelekî spas berêz Doktor Ridwan Badînî akademîsyen her wiha mamosteyê zankoyê li Zanîngehê Selaheddînê ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî her şad û bextewar bin.